یەکان دەکەن. ئەم ساڵیش لە شاری ئامەد بەرهەمهێنانی شووتی زۆر بە سەرکەوتووی ئەنجام درراوە. جوتیارانی ئامەد دەڵێن بەرهەمهێنانی شووتی بە بەراورد بە ساڵی ڕابردوو زۆر زیادی کردووە. Zebêşên bajarê Amedê li hemî cîhanê ji ber tema xwe û ji ber mezûnbûna xwe gelekî binav û deng e. Her sal cotkarên Amedê di heyva tirmehê de çinîna zebeşan dikin. Îsal jî li bajarê Amedê hilberînên zebeşa gelekî bi serkeftî bûye. Cotkarên Amedê amaje dikin ku li gor salên borî hilberînên zebeşa gelekî zêde bûye. Ji wan cotkaran yek jî dibêje li 25 donum erdî de zebeş çandiye û ji çinîna yekem 10 ton zebeş bi dest xistiye. Zebeş başın îsal. Di mevsima ewilî tu binê. Dolmê 10 ton rakirin. Dolmê 10 ton. Uca ew mevsim çûm îca vadî jî gihayê naman radikin. Ew ê dîce a bidin gübre bikin. û îca ka dolmê çi bavêje ew ê Xwedê zane. û şevê jî pere dikin îsal. İsal mevsima şeveşa baş. Her sal li bajarê Amedê ji ber zebeşê festîval jî dihatin darxistin lêbelê îsal ji ber virsal koronayê wê festîval bê li darxistin hîn ne diyar e. Paleyên jin ku li ser erdê zebeşa dixebitin jî dibêjin hilberîna îsal wan kêxweş kiriye. Lewra amaje dikin ku sala borî zebeş ji ber germaya hewayê şêwitî bûn ji ber wî jî zirar kiribûn. Wala salê çî verêma wan ne baş bû. Îsal verêma wan pir baş e. Qaderê 20 tirî ji nav derxistine birinin.